Hebûn û vejîn. Ramazan ölçen. Salên hefteyê mîna gelek deverên cîhanê bayê şoreşê li Tirkiye û Kurdistanê jî da. Xwendekarê Kurd Abdullah Ocalan ê ji pêşengên şoreşa Tirkiyeyê Mahîr Çayan, Denîz Gezmîş û hevalên wan bandor lê dikin, biryarê dide ku dawî li xewa dehê salan bîne. Û bi ketina sala 1973 Rêber Apo dikeve nav lêgerînekê. Navenda vê tevgera ku wê bi demêra mohra xwedîroka Kurdistan, herêm û cîhanê bidaya, paytexta Tirkiye Enqereyê bû. Her tişt ji civîna Bendava Çubûkê dest pê kir. Sala 1976 li Dîkmena Enqereyê êdî koma ji çend şoreşgeran pêk dihat, gihîşt wê astê ku biryara rêxistinbûnê bide. Endamên vê komê gihîştin wê baweriyê ku divê beriya her tiştî tirsa dehê salan ku di serê Kurdan de bicih bûyî ji holê were rakirin. Lewma yek bi yek berê xwe didin bajarên Dîlok, Amed, Riha, Dersim, Batman û Serhedê. Hêzên ji vê tevgera şoreşger haydar bûn, hêd rojên pêşî de ketin nav tirs û xofeke mezin. Difikirin ku ew ê bi kuştina çend pêşengan dawî li vê tevgerê bînin. 18 gulana 1977 li bajarê Dîlokê yek ji damezrînerên Koma Apoyî, şoreşgerê internasyonalîst Hakî Karer, di encama êrişeke bêbext de şehîd dibe. Yên êrişê Hakî kir, bi qasî ku xwestin wî bêbandor bikin, her wiha plan dikir ku bi qetilkirina wî ew ê hemû endamên Komê nas bikin û yek bi yek wan ji holê rabikin. Abdullah Ocalan ê vê plana dewleta Tirk dibîne ji bo bîranîna Hakî Karer biryareke dîrokî dide û di nav demeke Kurd de tevger li her devera Kurdistanê belav dibe. Di encama xebatan de ciwanên Apoyê gihîştin wê qenaetê ku êdî dema partîbûnê hatiye. Û roja 27 mijdara 1978 23 kadroyên pêşeng li gundê fîseyê navçe Amedê li cê kom dibin. Ev civîn weke kongreya damezrandinê têl darxistin. Tevgera ciwanên Apoyê di vê kongreyê de xwe weke Partiya Karkerên Kurdistanê PKK binav dikin. Piştî 2 sal di ser damezrînerê re derbas bûn, Cuntaya leşkeriya 12 îlonê pêkat. Piraniya pêşengên PKK hatin girtin û di işkenceyên herî giran re derbas bûn. Bendewariya cuntayê ew bû ku bi lêdanê ew ê bandorê li biryardariya kadroyên PKK bike û wan mecbûrî teslîmiyetê bike. Mazlum Doğan, Ferhat, Necmî, Mahmud, Eşref, Kemal, Xeyrî, Ali û Akif bi gotina berxwedan cîhanê, xewn û xeyalên faşîzmê têk birin. Rêber Apo berxwedana zindana Amedê weke bang û fermana bilindkirina têkoşînê binav kir û 15 tebaxa 1984 bi pêşengiya Mahsûm Korkmaz guleya pêşî li Êrûhê hat teqandin. Êdî çerxa dîroka Kurdistanê hat guhertin, partîbûn, berxwedan, şerê çekdarî. Salên notî, salên serhildanên gel bûn. Hingel qadan ev duruşên bilind dibû, PKK gele gel levire. PKK tevî ku êdî artîş û destekeke mezin a Kurdên li çarbeşên welat û derveyê welat bû jî ji mezinkirina şer zêdetir li çareseriya siyasî digeriya. Notu 3 bû sala agirbesta yekemîn, piştre notu 6 û notu 8. Li bersiva dewleta Tirk û zilhêzan bû komplo. Rêber Apo nehê çotme 1998 ji Sûriyê hat derxistin. Li Ewropayê hewl da çareseriyekê bibîne. Lê wê demê jî hewldanên wî bêbersivman. Û sibata 1999 15 Sibatê kompleya nav neteweyî li Kenyayê bi girtina Rêber Apo û radestkirina Tirkiyeyê encam da. Tevî vê jî Rêber Apo lêgerîna çareseriyê doman pêşî li şerekê hîn mezintir girt. Paradigma guhert. Tevgera azadiya ji nû ve birêxistin kir. Li hemberî modernîteya kapitalîst alternatîv danî. Modernîteya demokratîk. Rêber Apo çi qas ji bo aştiyê fersend çêkir, dewletê bi şer bersiv da. Pêvajoyên 2009, 2013, 2015 wisa hatin hebakirin. Şer kurtir bû, êş mezintir bû, lê PKK herma û têkoşîn her mezintir kir. 2024 careke din bi înisiyatîfa Rêber Apo ji bo lêgera siyasî pêvajo hat bi pêşxistin. Rêber Apo bi banga 27 Sibata 2024 xwest PKK xwe bi awayeke dilxwaz fesih bike. Got dewra wê temam bûye, karê xwe kiriye, peywira xwe aniye cih. Got PKK Hebûn misoger kir û dora azadiyeye. PKK jê bi talîmat û perspektîfên Rêber Apo birêvebirina wî gulana 2025 kongreya xwe ya awarteya 12 çêkir û rêxistina xwe fesih kir. Desthilatdarên Tirk ji bo dawî li PKK bînin sala 84 72 saet dem nîşan didan. Bi sedan 72 saet derbas bûn, bi dehan desthilatdar û sererkanên dagirker ji holê rabûn. Li 47 salên PKK birehê di nav gelê Kurd û bindestan de ava kirî her zindiye. Ew navê hebûna gelê Kurd çêkera cejna berxwedana neteweyî ye.
cejna we pîroz be.